Bi xêr temaşevanên hêja û delal. Ez Jiyan Bora min, qenata Rojava. Bernama xwarina malê. Em hêvî li mer hazir bin em xwarina îro min diyar bikin. Ji xwe xwarina me îro kevsê ye. Tişê ji mer divê ferûc e, îsot e, bacanên sor e, gêzerek e, îsotê kesk e û êzertê, birinc kîlok ji mer divê. Qurunfil dikevê ye, sêlib dikevê ne, hêl ji mer lazim e û li vê derê Esfir ji me lazim e. Kurkum jê dibêjin. Li vê derê ji dermanê biharatê kepsê ne. Li vê derê were xar e. Û li vê derê jî leymûnê mcefef e û pîvazek ji me divê hûrkirî. Ji xwe ev vana mewî ji me divê, sinober ji me divên û loz ji me divê ji bo em pê birinca xwe bizeynîne. Ji xwe em ê dest pê bikin. Em hêvî û merem heta dawiya xelekê. Em ê goştê xwe raqilînin. Xwe em ê zeyta xwe mêvala kênê ji bo min goştê xwe raqelînin. Em ana goştê xwe radiqilînin. Divê goştê me biçekî bihemisin. Ji xwe pêşî xwê naxêne, me hinekî bihên raqelin. Me gaza xwe kêm bikin hinkî. Em li vê derê ana hezirê xwe bikin. Me îsota xwe hûr kin. Xwe me bizirê vavêjin ji bo Em ana li vê derê sota xwe hûr dikin. Em ê bikin libê hûr. Şixwana li vê derê em ê pîvazê xwe zêdeyî goştê xwe bikin. Pîvazekê piçûk em dixêne. Em ê ana li vê derê dilê boregar têxêne û dilê mûn û cefefmê têxêne. Vê de qurunfil jî sê çar lib dikevêne. Ji bo tema wê ne. Û li vê derê hêl dikevê, sê lib çar ew jî dikevê. Li vê derê mîl hevdû xwin. Gaza xwe çekî xurt bikin. Mê devê bigirin. Bes li vê derê dibê em birinca xwe ana li vê derê em ê binimînin. Ji ber ku gelekî nişa tê de em mecbûr in em binimînin ji bo ku ew nişa zêde jê here. Xwe li vê derê me birinca xwe anî vê derê me ava germ berda ser me şolê hema 20 deqakî bihêlim binim me. Me ana devê bigirin. Ev ya me 20 deqa bihêlin alîkî heta ku nerm bibe. Em ê ana îsota xwe kim bînin. Ji xwe jî dibînin gepê hûr in. Ji we nav birincê de ne girs bin, divê gepê biçûk bin. Ana ji xwe li vê derê piçekî goştê me raqiliya, me gêzerekê bavêjin ser goştê xwe. Me bikin çar qatê mezin. Ji bo pêr nehile. Em ê bavêjin nav goştê xwe. An vê derê em ê xuya xwe lê zêde bikin. Xwe dora kevçiyekî kevçiyê nîvekî her kes û gor şorbûna mala xwe dixwaze. Bes kevçî kevçî nîvek bes e. Mê bihêlin şixulê deh deqakî em ê ava xwe lê zêde bikin. Mê çekê gaza xwe xurt bikin. Em ê vegerin vê derê mawadê birinca xwe hezir bikin. Şopa pîvazê min vê derê îsotê me hazir bûne. Me îsota xwe a sor jî. Me wê jî hûr bikin weke a kesk. Eynî a kesk e wekî hûrbûna êna. Şo xwarinê me xwarina kevsê ne xwarinkî kevn e. Bes eslê wê ji xwe Siûdiyê hatiye. Bes li vê derê her kesî hijê kirê. Kurdê me jî çêkirin. Rastî Kurdê me hîn xweştir derket. Bû xwarinkî li vê derê xwarinkî elemî. Ji ber ku xwarinê rastî ê kevn kes nema çêdikana. Bidayî sopa min zir jî hazir bû. Ev ê li vê derê em ê becanekê tenê biçûk me wê jî hûr bikin. Ew jî gepê biçûk in. Li vê derê jî bacana me sor jî hezir bû. Şal vê derê ji me re me hûr kirin hazir bû. Ji bo birinca xwe hûrkirî cehsin. Ji em ê ava xwe kêm têxênê. Yani du tas, du tasê me wê bes û zêde bin. Bo goştê me fêkî bê kelandin. Em ê li vê derê li hev dûxin. Rengê wê rastî pir xweşik e. Ji xwe li vê derê ana me gaza xwe çekê me xurt kirî, me goştê xwe bêlin deh deqa heta ribik saetê goştê me bê çêkirin em ê têxin firnê dica. Bihemise bi ku me mewadê xwe birincê me hazir kirine. Ji xwe li vê derê me ava xwe yê birincê me ser dirija. Ana birinca me nerm bûye hazir e ji bo çêkirinê. Em ê gaza xwe vêxin, em ê firaxê birincê wê biqelînin. Em ê ana zêta xwe ji xwe me têxin binê beroşa xwe divala kin ji bo pê mewadê xwe pê biqelînin. Em ê gaza xwe goşt kêm bikin ji ber wê dikele. Li vê derê ana li cem me me îsotê xwe û becanê xwe raqilînin. Piştî wêna em ê dermanê xwe yê kepsê jî vala kin li ser. Şixulê kepçiyekî ji xwe ne zêdetir e. Ribçekî ve raqil em ê birinca xwe valakin ser. Rastî rengekî gelekî xweşik e. Ji xwe vê derê em nahêlin gelekî sor be, em bes dihêlin çekî bitamisi, çekî nerm bibe. Ji xwe em ê birinca xwe valakin ser xidra gome qelandiye. Anam vala dikin ser. Li vê derê em li hev dûxin. Ji bo ê dibinî negirin. Li vê derê ana ava goştê me hazir bûye, em ava goşt mêvalakin ser. Ji ana ava goşta me hazir bûye, em ê vala kin ser birinca xwe. Ji ber ku berê me nimandî, me ava wê hindik têxînê. Em gelek av ji xwe zêde nakin, ji ber ku berê me nimandî hazir kiriye. Birinca xwe ser hev dixwin. Em nerin ava wê besî yan na. Ji ber ku bi ava goştê em mecbûr min hinek xuya xwe kêm têxêne. Em ê li vê derê em ê devê birinca xwe bigirin. Em ê bihêlin şixulê deh deqa wê birinca me çêbibe. Em ê goştê xwe ne li vê derê me ê vala kin, me têxin mirsefa xwe de me têxin firnê de me sor bikin. Li vê derê jî goştê me jî hezir bûye. Xwe piştî me me tebelatê xwe hezir kirin ê birincê, me kevçî kurkum jî bavjin nav bo rengê zerbûna wê ne. Ji xwe ne gelek dikevê, kevçîk wisa dikevê. Ji bo rengekî zerbûnê bidê. Em ê vê derê gaza xwe kêm bikin. Em ê devê bigirin. Em ê li goştê xwe jî binerin. Goştê me li vê de jî hazir bûye ana me ji avê vala kin. Em ê têxin firna xwe de. Ji xwe li vê derê ana me firna xwe hazir kiriye. Tawa xwe me hazir kirî me wê nana goştê xwe me têxin hundirê nade me têxin hundirê firnê de. Goştê xwe bînin vê derê. Ji xwe li vê derê ana mutebelatê me kepsê heye. Em ê vala ki nazê tê min hevdû xwin. Rastî temayna gelekî xweş e. Li wecê ferûca xwe kin. Vê derê hazir bû. Li vê derê em ê goştê xwe me têxin tawê de. Ez vê derê hazir bûm me gêzerê xwe bavijin ser. Jixwe reng berî xwarinê yanî dibêjin çav dixwe berî godev bixwe li vê derê me ana xistî tawa xwe di. Ana me li vê derê Me tetbîla xwe hazir kirî, me li wecê ferûca xwe kir û me têxin firnê de. Rastî rengê jî xweşik dibe û tama jî xweş e. Em hêvîne her kes li malê jî biceribîne. Rastî gelekî xweş tê. Bala xwe bê hevala û li çê dibe. Me yan têxin firna xwe de. Em ê ser 20 deqa eyar bikin. Ma xist firnê de. Em ê li vê derê em ê zalata xwe hazir bikin heta ku xwarina me hazir bibe. Ji xwe li vê derê ana me xidra xwe yê zalatê şuştî me hazir kiriye. Em ê li vê derê ana hûr bikin. Em ê li birinca xwe binerin û em ê zalata xwe dest pê bikin. Li vê derê jî birinca me ji xwe va hazir bûye. Em ê bitafînin. Em ê zelata xwe xilas kim dikin goştê me jî hatî çêkirin. Vê dirê ana şa me dest bi zelata xwe bikin. Dibê zelata me axa sab çekî hûr be ji ber ku xwest girs derkevin. Em mecbûr in zirav bikin ji bo ku hûr derkevin me re. Ana li vê derê me hûr bikin salata xwe. Weko me got wê libayê hûr bi. Çekî girstên li vê jî ji xwe li vê derê xesê me hazir e. Li vê derê me bexdûniz jî şuştî hazir kiriye. Em ê wê jî hûr bikin. Ji xwe ew jî bexdûniz divê hûr be. Xwe Bexdûnis ne gelek dikevê ji ber gozalate ye. Li vê derê me becanê xwe hûr kin. Ji ber ku me hûr kiriye mecbûr in heba xwe jî hûr bikin vêna. Ji ber ku zelata gir jî heye û a hûr jî heye. Li vê derê jî me dilib becanê sor wê tenê bes bi. Li vê derê me leymûna xwe biqeşêrin. Me leymûna xwe li vê de jî hûr kin. Çekî leymûn nerm e. Şixwe mêna vana ji bas paqij kin. Me ji vê derê re ji wana. Ay vê derê jî me selata xwe ji xwe hazir kir. Em ê li goştê xwe firnê cam nerin. Bê çê bûyî. Ji xwe ana li vê derê em ê lozê xwe û sinoberê xwe biqelînin û mewîjê xwe ji bo bavêjin ser pişta birinca xwe. Zeyta xwe kêm têxînê. Em ê vê derê loz û sinoberê xwe me biqelînin. Vê derê me loza bavêjinê. Me bihêlin heta rengê wê na mer zer bibe. Ji xwe mewîj jî hene. Piştî ku zer bibe em ê mewîjê xwe lê zêde bikin. Logo dibînin rengê wê hêdî hêdî zer dibe. Hat hemsandin mere. Em ê mewîjê xwe lê zêde bikin. Ji xwe mewîj em nikarin gelekî ser agir bihêlin. Deqakê tenê em ê ji nav derxin. Li vê derê mer hezir bûye. Em ê ji xwe em ê ji nav zêtê ana derxin. Çi qad nav zêtê dimîne rengê wê tarîtir dibe. Zêt bikûn germ e. Vê derê ji xwe li vê derê me sinoberê xwe wa qelandin. Li vê derê hazir bû. Me mewîjê xwe ra qelandin. Li vê derê ana cem e hazir bûyî. Me ji nav zêdê dirxist ji bo sorbûnayê bêtir nebe. Ji xwe ana li vê derê me birinca xwe cevala kin. Şol biderê meta xwe hazir bikin. Em ê birinca xwe bînin balat. Rastî rengê wê gelekî xweş dike. Cem hazır bu birinci me. Xwe goştê me yê firnê jî hazir bûye. Em ana bavê ser birinca xwe. Derê. Goştê me jî hazir bûye. Goştê xwe. Şol bideri. Hani hazırı. Ma li vê derê cem e em mikeseratê xwe bavêjin ser. Ji xwe xwarina me îro hat hezirkirin, kepsê û zelata me hat hezirkirin. Heta xelekê nû û xwarinekî nû mîrkê ku xweşiyê de.